Serokê Giştî yê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Birêz Bayram Bozyel niha ji Amedê li gel me ye. Em ê di derbarê van danûstendinan de biaxifin. Birêz Bozyel dem baş. Hûn li gel Merheba dem baş. Belê, hûn li gel HDP'ê kom bûn gelo we behsa hevpeymaniyekê jî kir ji ber niha danûstendinên li ser çêkirina hevpeymaniyan jî zêde bûne di nava partiyan de. Belê, wek hûn jî dizanin Tirkiye rastî jî qonaxekê pir germ û tevlîhev da derbas dibe. Her roj bûyerên girîng diqewimin, her roj tiştên nû derdikevin rojevê û gelek qonaxên muhîm li pêşiya Tirkiyê ne, her wiha pêşiya Kurdan û Tirkan in. Mesela hilbijartin rojevê de ne, pey wî îhtîmala çêkirina destûrêk rojevê de ye û mesele Kurd û meseleyê aborî, meseleyê civakî bi emî giraniya xwe û bi germiya xwe rojevê dadigirin. Meriv dikare bêje ku gelek tiştên nezelal hene li pêşiya Tirkiyê û ev qasa jî xeter jî hene û meriv dikare behsa firsenda jî bike. Behsa min weta ez behsa xeteran dikim ew e, Tirkiye ev bû sê çar sal e ku bi çar alî Êrîşan dibe ser Kurdan, di qada siyasetê teng dike, destkeftiyên Kurdan em bêjin ji destê Kurdan distîne, bi êrîşê qayûman, bi em bêjin girtina partiyan, qedexeyên li ser çalakiyên Kurdan bi her awayî berdewam in. Di wê çerçeveyê de jî ev girtina partiyan wiha rojevê de ye. Derbarê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê hûn zanin du sal e, sê sal e ku doza girtinê hatiye vekirin û em bêjin doz nû hatiye cemdandin. Em nizanin eqîbeta wê çi bibe ama ev biryara ku derbarê PSK û PAK û PDK'ê de hatiye girtin, ev dozên girtinê hema bêje wek Şûna girtina partiyan de ye bandorekî wê wisa ye ji ber ku tecrûbeyê me nîşan dide ku wexta derheqê partiyek de biryara girtinê bê dayîn yan jî doz vebibe ew partî wekî ku were girtin êdî nikare çalakî bike dest û pê wî tên girtin. û ji em bêjin zemîna xebatê dûr dikeve, îmkanê wî teng dibin. Nuha jî ji bo HDP'ê dozekê girtinê heye hûn dizanin û beriya wî jî biryara Mehkemeya Bilind hat stendin ku dest bidin ser alîkariya budçeyê ji bo HDP'ê û îro jî biryar hat stendin ku beriya hilbijartinê wê em bêjin roniştina çêbibe Mehkema Bilind a ji bo girtina HDP'ê. Em ev ya bi her awayî hem hewlên xeter dibînin û hem jî şermezar dikin. Hem ji bo em bêjin destkeftiyên demokratîk li Tirkiyeyê xetere êrîşe hem jî ji bo em bêjin xwe rêxistinkirin û xwe îfadekirina aliyê Kurdan xeterê ku êrîşekê mezin e. Bi vê wesîleyê me serdana HDP'ê kir û me li wir hem bi vê biryara destûra bilind şermezar kir û hem jî me piştgiriya xwe pêşkêşê wan kir. Ji ber ku ev pêla nîjadperest, ev pêla êrîşker tenê HDP'ê nekiriye armanca xwe. Emî rêxistinên Kurd, Kurdistanî, emî dezgehên sivîl kiriye armanc û tenê rastî jî neyên ser Kurdan jî bi hawayî diçin ser muhalefeta Tirkiyê jî ji bo wan jî heta destê wan bê qadê teng dikin. Di demekî wisa de lazim e ku emî alî yanî ne tenê aliyê Kurd, aliyên demokrat, aliyên muhalîf, aliyên opozisyonê di nava hev de di nava diyalogê de bin, van meselan nêzîk de bişopînin, reaksiyona xwe nîşan bidin û dengê xwe bilind bikin ku ev êrîş û ev pêla qedexekirina partiyan eger karibe pêşî were lêgirtin û meriv bikaribe tesîra wan kêm bike. Ji ber Kek Bayram we qet behsa hilbijartinan nekir di hevdîtinê de? Na, me behsa hilbijartinê nekir ji ber ku yanî rojeva me ew nebûn, babeta me bo hilbijartinê nebûn. Me tenê behsa ev qedexekirina qada siyasî kir û li êrîşên li ser partiyên kurdî kir. Û her wiha me behs kir ku li hember van êrîşan em di nava diyalogê de bin, derbarê geşedan de bîr û baweriyê xwe bi hev re parve bikin, haya me ji hev hebe û em hev agahdar bikin. Ji ber ku wek min got îhtîmal e ku piştê girtina HDP'ê dor bê ser partiya me jî û partiyên din jî Partiyê Kurdistanê Û ev îhtîmala ku partiyê me bigirin îro ji doh zêdetir bûye. Belê. Tu hewldan niha nînin di navbera we û HDP'ê de ji bo pêkanîna hevpeymaniyekê di hilbijartinan de. Ji ber civînên we yên li gel partiyên Kurdistanî me şopandin, Hakpar û pak û aliyên din. Li gel HDP'ê jî tu dan û stendineke bi wî rengî heye gelo? Nuha yanê aliyê teknîkî ve me hîn helwesta xwe ya derbarê hilbijartinê zelal nekiriye. Civînê pêşiya me de, civînê meclisa me de em ê van meselan zelal bikin. Ama çerçoveyekê me heye, nêrînekê me yê giştî heye derheqê pêvajoyê de, pêvajoya pêşiya me. Min çend caran behs kir, ez dixwazim li vir jî dubare bikim. Em mesela hilbijartinê tenê mesela heta roja hilbijartinê nafikirin. Em meselê yanî pêvajoyê beriya hilbijartinê û piştê hilbijartinê wek piştê hilbijartinê difikirin yanî wek qonax difikirin, wek pêvajo difikirin. Qesta min ew e tabî hilbijartin muhîm in, kî were serî, bi kîjan bername were serî, em bêjin daxwaz weadê wan wê çi bibe ev muhîm e. Lê piştê hilbijartinê belkî esasen pêvajo dest bike ji ber ku em wek PSK û hevalê me wek PAKê tevgerê de jî di nava hevkariyê de ne. Em dibêjin Tirkiye di nava qeyranek de ye, qeyranekê dîrokî ye û ev qeyran bûye sebebê xitimandina aborî, siyasî, ehlaqî ya siyaset li Tirkiyê jî û îhtîmal e ku ev piştê vê qeyranê Riya riya lêgerîn, riya hewldanên ji bo nermayiyê, riya normalîzekirina Tirkiyê veke ku nuha ve em dibînin mesela Partiya Deva derbarê zimanê Kurdî û derbarê nasnama Kurdî de tiştên nû dibêjin û ew partiyên pêkhateyên şeş qolî derbarê mesela Kurd de car caran tiştên nû dibêjin. Û gelek alî haya wan jê heye ku ev qeyrana ku nuha li Tirkiyeyê ye, sebebê wî mesela Kurd e, nesafîkirina mesela Kurd e. Ji ber ku ev em em nêrîna me ev e ku gelek alî jî ev ya qebûl dikin. Ev sîstema serokatî ji ber mesela Kurd Tirkiyê de hat tetbîqkirin û ev meselên aborî sebebê wan şer û pevçûnê dijê Kurdan in. Û ev mesela pêwendiyê mesela nesafîkirina mesela Kurd û rejima zorker gelek êdî aliyê Tirkan ve jî tê qebûlkirin. Ji ber vê yekê gelek aliyên Tirkan, siyasetên Tirkan li ser vê meselê serê xwe diêşînin ji bo ku di ew jî dizanin ku eger mesela Kurdî de nermayî çênebe Ji bo Tirkan jî nan jî tine, azadî jî tine û demokrasî û paşeroj jî tine. Em ev ya wek firsentek dibînin vê em bêjin lêgerînê û van hewldanên aliyê opozîsyonê û aliyên Tirkan û em dibêjin divê em Kurd jî Ji bo ku îstîqameta vê guhartinê ber merfeetê Kurdan ve biguhurînin, em jî mudaxilê vê pêvajoyê bibin. Pêşniyarê me ev e, em her tim dibêjin, ez dixwazim bi vê wesîlê carek din dibêjin, em Kurd îro divê li ser daxwazên lezgîn dibêjin werin ba hev û vana zorê bidin aliyê Tirkiyê. Kî dibe bila bibe, kî sibê parlamentoyê de tê serê bila serê, em zorê bidin wan ku van daxwazê me cîbicî bikin. Eger ev nebe sibê kî were serê jî nikarê Tirkiyê îdare bike. Bi tirkî dibêjin eger bibe îqtîdar jî nikarê bibe muqtedîr. Yanî nikarê Tirkiyê îdare bike. Ji ber ku mesela Kurd bûye kendîl, bûye zencîr ketiye piyê Tirkiyê û Tirkiyê êsîr girtiye. Aliyê Tirkan, Tirkan belkî Kurdan kirine kole lê Kurdan jî mesela Kurd jî bûye zencîr û wek piyê Tirkan girtiye. Ji bo wî Em dibêjin. Gelekî. Yanî berî hilbijartinê jî piştî hilbijartinê jî daxwazê Kurdan em zelal bikin û li ser Tirkan. Zorê bikin ku guhartin bi ber bi menfeetê Kurdan biguhore. Gelekî spas birêz Bayram Bozyel Serokê Giştî yê Partiya Sosyalîsta Kurdistan ji Amedê mêvanê me bû zor spas.